etmek üzere Sayın Kaymakam Bey'i huzurlarınıza davet ediyorum. Hediyeleri takdim etmek üzere. Bu güzel evlatlarımızın hırzını devam ettir. Kıyamet gününde şefaatçimiz, cennette refikimiz, cehenneme karşı da siperimiz eyle. Reya Nebi, Reya Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam. Ya Rabbi ef geçirmeyin, hafız bin, zihn ve fehmi bir diva. De harikayı vakti ev devamı halser. Pênc rênciyên Quran Qursiyê me nav bi navê Hezretê Elî hatî navdar. Ji wê dirê qursa xwe hifza xwe xilas kirîne û ji ber we ji me Silopî ilçe miftilî Miftilîga Silopî ya me merasimê ji we re hazir kiriye. Bi şahî çêbûye, bi gelek bi dilxweşî çêbûye, gelek em pê keyfxweş bîne û em gelek keyfxweşî miletê me yê Silopî ya kiçik û mezin, pîrek û zelam, Xwe tîne têkilahî kirîne. Qurana pîroz ji wextê pêxember heta niha aleyhîsselatu wesselam her dewam hatiye jiberkirin Qurana pîroz. Qurana pîroz kitaba me ya yekemîn e û ya temelê me anayasa me ye. Gelek em heyata xwe ji li goreyê wê tenzîm bikî. Ewiliş sadece hafiz bîna wê jî înşellah neyê bes e. Derheqê wê de alim û derheqê wê de ilmê wê ji û digel yê fiqhê û tefsîrê û hedîsê ji bê zanabîn û digel vê hifzîtiya heye. Înşellah wê nesle hê spehîtir, silûpiya me ji wê hê tazetir be û gêncê me ji wê hê taze dîndartir bibin. Înşellah ev Qur'ana heye û ev hafiziya heye bibe wesîla xweşiya memleketê me, xweşiya silûpiya me.